Her çende bînahiya çavên xwe ji dest dayne û her ji zikmakî de, lê ewan xwe radestî qedera xwe nekiriye û berdewam hewl den xwe bikene kesanên pêşrew di nava civakî de. Ev e yekemîn dezgehê xudan pêdiviyên taybet e li Mûsilê yê nabînan. Li vî dezgehî çendîn kar têne kirin. Yên zanistî wekû dirustkirina bernamên taybet di nava kompyûterî de û çawaniya fêrbûna kesê nabînan li ser amîrên elektronî. Her wesa fêrbûna karên pîşeyî wekû dirîna cil û bergan û dirustkirina mêz û dolabên eleminyûmî bi destên evan kesa. فصلت طابلات وميز كأول إنتاج لي. Min mêz dirust kirin wekû yekem berhemê min. Ev dûlabe jî berhemê min e. Her wesa qaîdeyên selaca û aftazîng ev e hemî berhemê min yê destpêkê bûn. Sipas bo Xwedê hindek şaştiyên biçûk hebûn û min ev kare bi renc û zehmetiyên xwe kir. تعلمت الخياطة في في البيت يعني يعني عن طريق. Destpêkê ez fêrî dirînê bûm li mal bi rêka torên civakî ez fêrî dirînê bûm. Her çende min berê dizanî lê bi destî min dirîn dikir. Belê noke ez fêrî vê mekînê bûyme. Niha ez dirîneka baş dikim û min gelek kiç fêrî dirînê kirîne. ودخلت مجموعة من البنات وهم تعلموا يخيطون مثلي. ولدت كفيفا والحمد لله يعني هذه الإعاقة هي مو عائق أنه توقف. Ez nabîna hatime ser dinyayê lê spas bo Xwedê ev çende nebûye asteng jiyana min rawestînit, çi ji aliyê xwendinê bit yan ji her aliyeka din bit. Noke ez rahênerê kompyûterê me û yek ji damezrênerên dezgehê Umm Rebî'eyn ya taybet bi nabînayan li bajêrê Mûsil. Hecêkirina min bo teknolojiya her ji zarokîniya min bû, lewma bûye hokarek ez di vî biyavî de şareza bim. Heta noke li tevaya Iraqê û bi taybet li Mûsilê kesanên xudan pêdiviyên taybet wek pêdivî harîkariya wan hatiye kirin, li ser evan projên wesa ku şiyanên wan têne berçavkirin di nava civakî de. Gelo rolê saziyên hikûmî yên taybetmend çi ye di biyavê harîkariya madî ji bo dezgehên xudan pêdiviyên taybet? كل ما نحتاجه هو تمويل المؤسسة نحن حاليا نعمل بقدرات. Tiştê me pêdivî pê hey ew e harîkariya dezgehê me bête kirin. Nûke em bi şiyanên xwe kar dikin. Hindek kesên xwêrxwaz ji bajêrê Mûsil harîkariya me dikin û guman heye rawestînin. Ewan kesan kiriya avahiyê û hindek pêdivî bo me dabîn dikirin. Ew karên dî gişt endamên me bi xwe kirîne. Dezgehê Umm Rebî'eyn bo mawê zêdetirî mehekê ye hatiye damezrandin ji layê 13 kesên nabînan ve. Niha zêdetirî 20 kur û keçên xudan pêdiviyên taybet li vî dezgehî kar dikin wekû xwebexiş, da ku bo civakê xwe diyar kin ku ewan jî hêz û şiyan hene wekû her mirovekî. Kawa Omer Dengê Amerîka, Mûsil.